filmi li Sûre dewran eko va demê dawî çêbûbû û li Amedê derbastı be, di 13 mehê de li Stenbolê galaya xwe kir û piştre di 19 mehê de tam li 41.41 sînemayên Ewropayê dikeve weşanê, em ê hinekî jî li agahiyê wê binerin bêka li kîjan bajara di kîjan tarîxa de tê nîşandan. 1, 2, 3 Haydana ve mevzu verin haydi! Ulan bu nedir? Benim, tamam işte söyleyeyim. Kur'an'ıma bu kuş çok da geldi ha. Sevgili dostlar, Hint yatar, piç kaçar. Gelmedi bu kevaşeler. Bu iş bir ciddiyet, bir hasiyeti var lan. Bir şey mi oldu Bozo'ya? Bozo nerede? Sırlama lan sen de. Sus! Niye baba? Suçu neydi? Kanuna suçu, magazdacıyım. Kimsenin malı da değil. Elbette öyledir. Benim ona yaptığım iyiliktir. Karnını doyuruyorum, özgür kalıyor. Sonra acıkınca da geri. Özgür de böyle bir şeydir işte. Ne olmuş mu kızıma? Bak Hamid sanki senin sesini duyunca bir hoş oldu ya. Eledir benim babam, eledir. O benim keyvanımdır. Aşkımdır, her şeyimdir. Patron, telefon. Kuş. Senin kuşundan haber var. Keyvanım? He. Galaya yekemîna filmê li Sûrê dewran ku li Amedê hatiye kişandin li Stenbolê pêkat. Filmê li Sûrê dewran eko Haşim Aydemîr derhêneriya wî kiriye û qala çîroka sê ciwanên bi navê Tîtî, Dodo û Şaşo ku di sala 1993 de li Sûra Amedê jîn kirine dike, li Stenbolê galaya xwe yekemîn kir û derket pêş temaşevanan. Filmê ku di kadroya lîstikvanên wî de navên wekî Sırrı Süreyya Önder, Nazmî Kırık û Yüksel Önal hene ji ber pirtûka çîrokan a Murat Türk ê ku 28 salin di zindanên de hatiye girtin. Filmê ku di ser çanda çûkbaziyê ya ku li navçeya Sûra Amedê zêde ye teşe girtiye, caran cih dide bîra polîtîk ew ê çaxêjî. Film jiyana rojane digire navenda xwe û bûyerên trajikomîk dibin atmosfera siyasî de radixe berçavan. Her wiha sembolên çandî êvê demê û komedî, feqîrî, evîn û tiştên li zindanan diqewmin di nava hev de tê honandin. Çêkerê filmê ku senaryoya wî ji aliyê Sebahat Altıparmak ve hatiye nivîsîn Erdal Oyunluye û muzîkên film jî ji aliyê Bajar ve hatiye çêkirin. Di film de li gel lîstikvanên profesyonel lîstikvanên nû ketine nav sînemayê yên li Amedê çêbûne û mezin bûne Mustafa Yalçın, Ahmet Baran Başbuğa û Savaş Damla jî cî digirin. Filmê li Sûrê dewran di 19 Cotmehê de her wiha li 41 bajarên Ewropa jî dikeve weşanê. Bajarên ku wê film lê bê nîşandan wiha ne. Di 19 Cotmehê de li bajarê Antwerpen, Brüksel û Hasel ê Belçîka, li bajarê Rodovreyê Danimarka, li bajarên Berlin, Bochum, Bremen, Dortmund, Duisburg, Düsseldorf, Essen, Frankfurt, Gelsenkirchen, Hamburg, Hannover, Kiel, Köln, Mannheim, Oberhausen, Stuttgart û Wiesbadenê Almanya, li sê deverê bajarê London ê Ingilistanê, li bajarên Lyon, Paris, Lome, Mulhouse, Nancy û Nimes ê Fransayê, li bajarên Amsterdam, Den Haag û Rotterdam ê Hollandayê, li bajarên Lustenau, Wien û Pasching ê Avusturyayê û li bajarên Basel û Bern ê Swîsreyê tê nîşandan. La oğlum, la ben seni parayla dartarım, parayla. Ha böyle terazinin bir gözüne seni, bir gözüne parayı koruma, anladın mı?